Piştî Mizgîn Tahir ku konsêrtek li Qamîşlo çêkiribû ji bo piştgiriya koçberên Rojavayê Kurdistanê, dengbêjê zarok yê ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê Nîşan Mennan jî vîdeo klîpeke xwe ye nû bi navnîşana Welatê min li Almanya belav kir. Nîşan Mennan zarokekî ji Efrînê ye û temenê wî tenê 13 sal in û ev bû pênc-şeş meh in ku gihiştiye Almanya û li ser riya koçberiya ber bi Ewropa ve çend klîpên xwe belav kiribûn û reng û şêweyê wî di stranê de bala xelkê kişandibû. Klîpa Nîşan Mennan ya nû bi navnîşana Welatê min ji awazên Nîşan bi xwe ne û ji gotinên Hesen Eslan in û ji derhênan û montaja Rêzan Bekir e. Ax welatê min mam bi hesretê Bayê eşqa te li min radibe Nema sebra min weye vîna min Cihê bavê me hêviya dilê min.